Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Eşqê min, şiqa min, evîna min, tuî. Lê tu ji cem min ninî. Berê Romeo û Juliet hebû, ana çawa nûsandinê. Memûzîn gotina xwe çawa anîne ziman. Lê lezmê ku Roj ez baş. jî gotina xwe bînim ziman. Bi derdê te dilê min dişewte. Kurovçi Ez dikê. şev roj beteme. Bawer. He? Bawer tu çi dikî bawer? Ez çi dikim? Hı? Ez evîndarim. Azad ez evîndarim. Xuya te evîndarî. Bes ka tu çi dikî ka bêje? Her zor e. Zor e? Egerê evînê dilê min dişewtîne. Ha, evîna te dilê te dişewitîne. Evîna min dilê Belê, min belê. dişewtîne. Aha. Tu zanî Na. ez evîndarê Teme. na Kristina me. Ha, erê, Kristina. Ê. Hı. Berê Romeo û Juliet hebû na Bawer û Kristina heye. Ah, belê, belê, belê. Lê Bawer, tişkî ji te re bêjim. Tu ne birçî? Tu naxwazê bi tiştekî bixwin? ne birçî. Heh birçî me. Erê. Kat. Ha. Ka ez ê binefsînim. Belê. Birçiyê te me. Birçî teme. Were min ter bike. Ji min re pêvazekî tuj bîne. Tu ji bîne. Bawer xulamê ber derya te ye. Xulamê ber deriyê te ye. Kristina were dermanê wî be. Kristina dermanê bawer be. Lê baş e. Oo, çawa. Nexweş e. Oo. Pir baş e herê wele. Pir. Lê helbest. Ha. Helbest Çi ye? boy evîn min çibûye. Rast e bawer, rast e. Helbest vanê mezin. Tabii can. Erê. Ez helbestpanek mezinim. Xuya ye. Lê. Ez me bixwîne helbestek dî bixwîne? Evîna min Belê. ji min re ilhamê mezin dide. Mezin dide. Belê. Ji ber wî ye Belê. heya na tu ka me muzin zanî. Erê çawa nizanım. Teqê taran ji te kesî. Feqê te ra jî dizanim. Melê cizirî jî. Bihîstiye. Ana hemû ji min dizin. Ha, hemû te dizîne. Erê. Oo. Bi rastiya ne gotine min e. Rastî ev e, belê, belê. A tevxwe jî dît. Çawa, belê. Li Kurdistanê heva xweş e. Hewa xweş e. Evîna Bawer û Kristina Kristina pir geş e. pir mezin e. Pir mezin e. Belê. Bawer bê Kristina dîn bûye. Dîn bûye. Kêr bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha te dît. Ha, belê. Ji min bawer nekî. Bilezgî xwe bidirîne. Ne? Ha, bu ne? Ha, bila xwe bikuje. Belê, belê. Çawa, belê. Îroj em ê fêrî peyvekê bibin ku gava ku mirov dipeyive mirov pir bikartîne lê mirov lê hay nabe. Ji ber wê divê mirov bizane. Belê. Mesela gava ku tu bixwazî tiştekî nîşan bidî lê ew tişt nel berçava ye. Nel sermasê ye. Ne diyare. Ne diyare tu dixwazî cihê wê nîşan bidî bi Kurdî mirov wî cihî dixe nava di û de. Mesela qelema te li ku ye? Qalema min di bêrîka min de ye. Qelema min di bêrîka min de ye. Bawer Evet. di bêrîka wî de çi heye? Di bêrîka wî de kelama wî heye.
باشه باور راهجه پرتوککی رایجم پرتوککی ها رایشت آزاد بله د دستی وی ده چی هیه؟ د دستی باور ده پرتوکک هیه د دستی باور ده پرتوکک هیه دستی من de pırtıkek heye. د دستی باور ده پرتوکک هیه Desti min de pırtıkek heye. کا دوباره بکن بله د بیریکا من ده پره هیه د بریکا من ده پره هیه Berika vi de pere heye. د بیریکا من ده پره تونه یه د بریکا من ده پره تونه باور د دلی ته ده چی هیه؟ Kristina heye. د دلی باور ده کریستینا هیه Dili min de Kristina. د دلی وی ده کریستینا هیه د دلی وی ده کریستینا هیه Neşuna mezuntur Kurdistan digre dili min de. د دلی وی ده کردستان هیه Kurdistan heye. Dili min de. Eşkımın, şkamın, evinamın, duy, le tujı cemın nini. Ben Romeo ve Juliet hebu, ana çavan usandene. Memuzin gotnaha, çava anne zaman. Lazmek Rojbaş. gotnaha benim zaman. بدرد تا دلی من دشاوته کروفچی از شب روش بتمه باور ها باور چی دکی باور از چتکم از evin darım azad az evin darım خویت اوین داری بس که تو چه دکی که بیجه arzore زوره agri evin dili من دشاوتینه ها اویناته دلیته دشوتینه evina من بله، dili من بله. دشاوتینه آها zani نه az evin dari تمه na Kristina mı ها اری کریستینا beri Romeo Juliet hebu na Bawaru Kristina he بله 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 le باور تشکیش ترا بیجم تو نبر چی تو نخوازیم تشتکی بخون ne birçi heh birçi mi اری kat ها kabeze az benefsinim بله birçi teme بر چی تمه Vare min terbike Şimin rak Bivazeki tuş bine توش بینه Baver Hulami berderyateye خلام بر دریته Kristina Vare dermane vibe کریستینا درمان باور به Başe اوه چاوا نقاشه. اوه Parbaşe erivelle پر Le Helbest ها Helbest چیه Boy evin Min çibuye راسته باور راسته هل بست وانی مزن Tabi canım اری Ez helbestpanek mezinim خویایه لی. از مرا بخوینه هل بستک دی بخوینه Evina min بله Şimin ra İlhamin mezin de مزن دده بله Şiberbiya بله Heya na tıp Ka memuzun zani اری چوان زان Takke taran jute pesi فقیت ایراجی دزانم Melle cizirici بهیستیه Ana hemu jimi dizin ها همیشته دزینه Eri اوه Rastı ana gotune mi ne? راستی اوه بله بله Attar hoş edit چاوا بله Li Kurdistani Hava hoşe هوا خوشه Evina Baveru کریستینا Kristina پرگشه Permezine پرمزنه بله Baver be Kristina
Din bu ye. Din bu ya. Kir bidin wî bila xwe bikuje. Bikuje. Ha tedît. Ha belê. Ji min bawer nekî. Bilezikê xwe bidirîne. Ne? Ha, bu ne? Ha bila xwe bikuje. Belê belê. Çawa belê. Kuro helbestê min hemû kes zanin. Belê belê bawer. Tu ji min bawer nekî. Çawa çawaş da bawer nakim. Çawa. Ka bixwîne yek dijî bixwîne. Stranên ku şivan perver dibêje bila ji min dizîne, Hemû ha. helbestê te ne. Ee. Belê. Ah ka gutarkem yek nisan diye. Belê. Çavên te çendûn zelalin. Zelalin. Piskên te ji min re hevalin. Havalin. Ji bejna te re xelk lalin. Lalin. Der ji min re hevalin. Havalin. Lê te dît. Bijî helbestvanê Kurda. Helbestvanê modern bawer. Evîndarê Krîstîna bawer. Lê Bijî. du melayê Cizrî niha jî bilbilê Dêrsimî û melayê Dêrsimî. Ew jî baş e. Krîstîna kî gotiye Fransa ne baş e? Fransa ne baş e? Li Kurdistanê jiyana bawer bête nameşe. Kesek tune kir bide bawerê bila ew xwe bikuje. Ha! Bi eşqên mezin evîndara te bawer. Eşqê min Krîstar e. Herim bana bişînin. Bakîme postayê. Kuro ew Kurdî nizane. Tiş nabe. Zimanê, evînê hemû kes zane. Tiştek universal e. Newletewî ye. Ha, çê bû? Mane Kurdi, Hebûna me ye. Mane me ye.